Navê min Bêwar Ebdulxaliq e, ez xelkê gundê Berçî me. Jiyana gund heme ser heywanetê û zîraetê ye û xelk bi hêviya meaşa ve seyda çi jiyan bi meaşa ve li vêrê bi rê naçin. Vêca me me jî hema ferdî em jî dest bavênê wekî her her gundekê û xelkê gunda pez û heywan û Ziraet û ev tişte seyda me. Ev e sê çar sal e seyda min çêkire. Baş e elhemdulîlah seyda ev e wekî hêk berdewam xelk bi xwe tê tê hin cara têra naket. Yanî xelk heş berhemê yê ekan bênî yê kurdewarî diketin. Ev tiştê diyê memelê heme teqrîben xelk nesaxiyet xelkê xir ew in. Ekan bînê cehêlê di gunda neştiyê di bajaran e. Eger eger harîkarî hebît, de'm hebît li pirrexê hikûmetê ve seyda ekîd belê dê meşru'et meztir hebin dê xelk hez ket yanî meşru'a veketin bes şiyan nînin. Xelkê gunda xelkekî destkurt e. Ev sale yanî berawird gel salê di berê Ev konîkê teqrîben me çend konîkek li çemê xwe jî dayî tey. Ev konîke berî çend sala û par û wê ve yanî hişik dibîn. Bes elhemdulîla seyda ev sala av gelet baş in û xelkê gund jî ew biryarî day çeme ev sala îşala dê kêne birinc. Çiku ev sala av elhemdulîla befr û baran gelen mişe bîn. Evan konîka hemiya zan cûya me gele boş bî. Înşala ev sala me jî li ber yanî birinc bikin.